Silav û rêz, hilbijartina Serokê Komarê di navbera Êkê Amêdî û Mesûd Barzanî de. Helbet ev înada Mesûd Barzanî bû Serok Komarê dikir her çar sala carekê dê heman têkvedanê ket, heman têkvedanê diket. Tiştek nîne yê bi dilê wî bîtin. Înad û înad û înad û înad. Mesûd siyaset bi înadê çênabî. Siyaset zanist e, siyaset yarî ye. Înad bes biçîk e biçîk e ku tu tiştekî divê tu tu nedê dê înadeke te îlla mihevet bêt. Tu wekî biçîkayî bi rastî jî tu wekî biçîkayî. Ji ev babetê Serokkomarî ya Nizar Amêdî ku ev rike hate kirinê beramber Mesûd Barzanî û kandîdê Mesûd Barzanî, Me em ya dît Nizar Amedî bi ser keft. Di vê re ez tiştekî bêjime Mesûdî. Mesûd xalê te ne şirîne me. Ya tu şêye me. Ez şexsekê bi tenê me. Ez ê bi tenê me Mesûd Barzanî. Ev e pêtir ji 10 sala ye. Tu ê hemî mihawelat kî. Çi 10 sala? Ji 92 yê were te te ez tirbêlê dam ha tirbêla min peqand dûkê. Hewa qumbelek dana bi rûmelek bin da tirbêla min û peqî. 92 yê were. Tu yê hewl dey min bêdeng key û min bikujî û tu neşiyayî. Ne min sîleh heye, ne min hizb heye, ne min pare heye, ne min tiştek nîne. Ez tenê me, şexsê xwe me, va cilka ve û bi vê telefonê ve tu neşiya min. Tu neşiya nizarî jî. Min gelek hez kir nizar derkevît ji bo xalekê da bêjîne te xwe li Amêdiya neceribîne. Ez çi cara vî zimanê neaxivîme. Amêdî û Dihokî û filan û fîstan bo min ne digiring in. Bes mêjûya Amêdiyê de û di mêjûya Xalid Mesûdî de û dayika Mesûdî û Mesûdî û babê Mesûdî Gelek hevrikî û şer û tiştê çêbîn. Em wekî çi kesê dî nebîne. Me çi cara tenazir bû wan nekiriye. Amêdiya ha. Amêdî ne eşîret in. Bajerekê biçîk e. Hemî nabine hezar malek. Bes tenazir bû Mesûdî û hizba wî û babê wî û axayê wî nekiriye. Rast e xalê te du cara Amêdiya asotî. Bes pa em herê dimayîn û ew ber û ew qela her ya ser bilind e. Vêre jî em şayne te. Vêca êdî xwe neceribîne. Ereb xwe yê Dûskî, yê Mizîrî, yê Berzincî, Hizbê dî, hêve hêve. Bes xwe li Amêdiya neceribîne Mesûd. Tu neşêye Amêdiya. Tu neşêyî. Te binemaleka xayîna bi xwe jê girtî. Bera xwe bide. Ne kes guha xwe dide te wan, ne kes bi wan diket, ne kes hezê diket. Piraniya xelkê Amêdiyê yê esîl û yê esil te refis dikin, heşte nakin, mêjûyê jî ji bîr nakin ku hewa çi bi serê Amêdiya îna ye bi harîkariya xalê te. Bajarekî hindû dike hewa du car asotî. Vêca mekî dihêne di nav sohbetê de, nizar dihêne sohbetê de, dihanê wekî me dihêne sohbetê de heta ku em heqê xwe ji hewa werdigirîn, mafê xwe ji hewa werdigirîn. Baş e kurê Hemaîlê, baş e dihere ser qebrê Hemaîlê û nir û nir bike girî, ji Amêdî şiyane me Hemaîl. Yala bi xêr bijî.